Lê evro roja closinga heştemîn fîlma festîvala Duhok ya nêvdewletî ye û êvarî hemî amadekariyê hatin kirinê ku xelatê hemî beşê festîvalê bên dan jûriya karê xwe teqrîben çên bêjim yê bi domahîkî nayên jûriyê her pênc beşa yê beşa international ya fîlmê dirêj û beşa fîlmê Kurdiyê dirêj, beşa short fîlma û beşa fîlmê dokumentarî û her wesa xelatê FIPREŞî evro dê xelatê xwe dabeş kin ew fîlmê ku şayeste dîtîn van heft roja dê û hejî xelata dîtîn dê ên xelat kirin û festîval dê bi domahî ket. Evro red carpeta hey bo fîlmê beşdar li beşê competition û her wesa jûriya û piştî wê tenê dabeşkirina xelatan e û hindek ew ê huneriyê ten hinde birgê huneriyê ten ku dê nav xelata da ên pêşkêşkirin. Dîtina min xwe beşdarî di festîvalekê de bo her hunermendekî karekî giring e û hemî ew kesê ku beşdar çi wekî derhêner yan ekter yan hemî beşê dî hemî gava li festîvala yanî yê li çaverê hindê ku xelata wergirin. Lê hemî gava jî jûriyeka hey ku dê xelata li dî ew ew ê bila bêjîn krîteriyê ku jûrî baş dibîne ji rûyê sînemayî ve, ji rûyê teknîkî ve, ji rûyê hunerî ve ew dên xelat kirin. Lê mena wê ne ew e ku ew fîlmê nayên xelat kirin, ne fîlmê baş in, belku ew e ku wê jûriyê yan wan jûriya, wan endamê jûriya ew xelat wesayê dîtîn ku dabeş bikin.